Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser rewşa Serê Kaniyê û bajar û herêmên derdorê em ê rawestin. Me mêvandariya birêz Abdurehman Ebtan endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Dem baş birêz Abdurehman spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu ji me re bi hûrgulî behs bikî niha çi li Serê Kaniyê çêdibe? Ser çava ji we û temaşevanê te birê. Tiştê serê kayê çêbûyî wek ji cara ewil de yanî tişkî tu bê guhertinek wilo berf çav tê çêbûyî çênebûyî. Ji roja ewil de ev çekdarê ketinê piştî vê îhtîlala tirkî ji serê kaniyê û girê spî re nefsa van mumarasetê roja ewil de heta îro berdewam e. Tadeyê li alemê dikin, baca ji alemê distînin, nayê li kesek vegerin malê xwe. Tu bê çi kiryarê xerab hene dibin. Heta îro tu wek me got, tişkî tu bê guhertinek ber bi çav çê bibe ne ber başbûnê de tune. Belê. Te got nahêlin kes vegere malên xwe. Xelk derbederên Serêkaniyê hewl didin vegerin. Da ji ber çi naxwazin? Tev tev dixwazin. Alem dixwazin ma ana gelek di medresa de ne, wa ji war hotî wê derkevin. Gelek di xaniyê kirê tune ne. Lê digerin nabînin. Ê di kona de ne. Ê milk û malê xwe, samanê xwe tev dûr diştine. Dixwazin vegerin milet. Milet dixwazin vegerin bes tu eman tune vegerin. Heke vegerin wê bi wek we got wê baca jî bidin û mistehid di baca jî bidin. Milet amadeyî jî baca bidin û vegerin ser malê xwe car di amitî li wir tune. Her xwe xwe bi hevdû dikeve. Tev cîrat hene, eman tune. Yanî. Niha eger em behsa rêjeya Kurdan bikin li Birêz Ebdurehman, eger em behsa rêjeya Kurdan li herêma Serêkaniyê, bajar û gundên derdorê bikin, rêjeya Kurdan niha ji sedî çend e li wê derê? Walla ez karim 34% jî eja mabî ya nemayî. Kes nemayî. Kes nemayî yanî ji malbateke yekî mabî ya ew jî manî ji nava kerbekî derkevin û tu rehetî jî tune. Yanî 5% mabî jî gelkî baş e. Ne rîna min. Baş e ew malbatên li wê derê hatine bicîkirin kî ne? Ereb in, Tokman in kî ne? Xelkê kîjan deverê ne? Hinek hene ev ê Herar Şerqî wan in, ev ê Dêrên û ê Guwêran in, nav wan gelek ji wir hene. Hinek hene ji Erebê dora Til Hemîs wan ê nav wan de di wir de malê Kurda bi rû tê dirûştine. Ji reynî ê Zawiyê û ê Helebê û ê Xûta û ê Humsê tev de evana tev de ketine her yek malbata xwe anî û xanî tev de ji xwe re ketine yê û û îstîla ser xaniya tev di mala tev dikirine û ê dilçewrê li gunda wan dijî di ziraetê de hema bi xwe ziraeta min wê mintiqeyê hebû. Qetay rêxistû diketû paş xeta wan neşt em biçirin wan wan ji xwe şirî tiştê dan şirîkê me dan wan şireketî bû ê çû tev di eynê ziraeta elemê tev di wan çekdara ji xwe çinî ji xwe re birin wan û ê wê mintiqê ew ê bi wan re alîkar in. Tu bêjî tiştekî rehetî yanî bi rastî jî ev tiştê dibê nayê qebûlkirin ne di urfê dewleta de yanî li Tirkî bi vê ya qebûl nake çawa li vê de qebûl dikin me nizan. Derbider di çi rewşê re derbas dibin Birêz Ebdurehman? Derbiderên Serê Kaniyê di çi rewşê re derbas dibin? Niha rewşa wan çawa ye li ku derê dimînin? Tev dihatin ketin kampanê di ê vê de li Hesekê ne, ê di xaniyê kirê de ne, xanî jî li wan buha kirine xwediyê xaniya. Berê bîsî hezear wan kirine bi kêmanî 50 dor ya 100,000 û berjor tê. Ê di medresa de wan car de wek dibêjin ji wan gotine divê hûn derkevin hetanî dawiya vê mehê. Yanî alem tev di bi rastî perîşan bûne, ê karibin ji xwe re hinek tişt ji xwe re derxistin, ji xwe re xanî kirîne ew ser tiliya tê jimartin. Ê kirê jî tune wellahî miletê serê kanîye tev di perîşan bûne û kesek gudarî li wan jî nake û heta miletê me vir jî alîkariya wan jî bi wan re ne ew wek tê xwestin. Belê. Baş e, dawîn pirsyar, ji bo derbiderên Serêkaniyê, Girê Spî û yên Efrînê divê çi were kirin, çi ji tevgera kurdî tê xwestin? Walla qenaeta min a tê xwestin yanî em bigên hevdû. Yanî ev proje ana çêdibe a Amerîkana niha riayeta wê dike ava di orta enekesê û tevdemê partî û PYD û partiyê pê re ev meşrû her li serî meşrûekî bê danîn di vê qonaxa nêzîk de. Belkî helek çêbibe. Yana bi vê hela wek bînin û bi şîarata bi gotina bi Xwedê tiştek wê her her xera bibe û hega em negên hevdû wê serê Kaniyê û Til Temir û Zirgan û Dirbêsî jî di qenaetan bid ew ê jî herin. Yanî ana Tirk ji teheşidat we bihîstine teheşidatê wan hebûn bes di qenaetan bide îro derbas nabin û Tirk heger do exder ji Amerîka Trump nestîn nika derbas bi û Trump jî ana muqbil ser întîxabata ne mistehid dibe ya serê xwe bêşîn. A du da jî mazar hîne hîwaratê ê me ev danûstendina di orta me û bi PYD û partiyê pê re bi ENKSê û PYD û partiyê pê re berdewam e bi reheta Amerîkî û bin çavdêriya Wezareta Xariciya Amerîkî dikar tiştekî bike û bera miletê me rehet bêjim do êvarî herê di saet 12 bi şevê wan xelkê xwe amade dikirin ji beled derkevin ya Dirbêsiyê digo wê Tirkiye derbas be. Tev di ev jî dîayetê nîzam in jî, wekaleta sana a nîzam jî a rejîmê û wekî din jî dîayet gelek dikin dixwazin ino hemleyê û çeyî tev di ji bo alemê bitirsî. Yanî tiştê alem tê de hîna dixwazî bêtir bî bitirsî. Fe em dibêjin em bi hêvî ne ino ev hîwarat herin serî ge herin serî û tevgera kurdî tev di bi nerînekê bi rûyek siyasî û bi merceîyekê derkeve. Belkî wê wextê dewlet tev dê wê weda bê guhertin. Belê. Gelek spas birêz Ebdurehman Abtan, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas li ser mijara Serî Kanê tu mêvanîn bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.